الشعب يريد انهاء ملف النزوح. Li bajarê Hesekê û li pêş navenda parêzgariyê, xwepêşandanek ji alî koçberên Serê Kaniyê ve li dar ket. Xelk daxwaza vegera bi ewle dikin. Xwepêşandêr dibêjin tenê xelkê Serê Kaniyê koçber mane. Bira derkevin du gotina ji xelkê re bibêjin. Hemû dinya koçberên Sûriyê bi giştî vegeriya, çima xelkê me yê Serê Kaniyê venagere? Çima bazar wê ser xelkê Serê Kaniyê bê kirin yanî? Ji bo vê yekê em dijê êdî bes e ji vê yekî re. Em ê her tim li kolanan bin ji bo ku em vegerin bajarê xwe. Çimkî mafekî me ye, me doza tiştekî derveyî mafê xwe nekiriye. Ma îro mafê me ye ku em zarokên me li nava kampa de di vê havîna hanê de bê av bê kerebe jiyan bikin. Bi dilekî bi şewat jinek bang dike û dibêje, Çima Serêkaniyê bêxwedî ye? Behsa zehmetiya jiyana di bin konan de li kampan dike. Lazim e xwedî derke em însanî bêxwedî ne pişta me tune tune pişt tune em bêxwedî ne bêxwedî ne pişta me tune ka bira derkeve bira derkeve bira dawa vî miletî bine bira qediya vî miletî bine ka milet çi dixwazê he germê havînê zarok hene pîr hene îxtiyar hene ma çi yê. Xwepêşandêr bi dengekî bilind daxwaza hevdîtinê bi parêzgarê Hesekê re kirin. Parêzgar jî hat û li wan guhdar kir. Koçberek bi qîr û hawar doza vegerê kir û got bes e em pir westiyan. Kînge kînge em mirin wela mirin em mirin bes e ev heyt sal ev heyt sal em şewitîne ê bes e bes bes sibê werin mixeyema. Bes sibê wer mixeyema, wer saetekê mixeyemê telaya û nîv saetê wer mixeyemê waşûkanî. Bes werê. Parêzgar jî da zanîn ku ji bilî hebûna mayînan hin zehmetiyên ewlehî hene ku rêgiriyê li ber vegerê dikin. Hazirtî hene, ne mesela elgama tenê ye. Walla meselê emnî ne, meselê xaniyê wan ne hazir in. Hinek hene di wir de ew jî dibê em koçber in, gerek em bizîvirin. Ê em dixwazin tensîqekê bikin, zîviran nawa û xaniyê miletê serê kaniyê vala bibin. Roja herin herine nav xaniyê xwe. Heft sal ji koçberiyê, xelkê serê kaniyê gelek êş û azar dîtin. Wekî ku hemî koçber vedigerin cî û warê xwe, ew jî dibêjin em xwedî wî mafî ne. Heft sal in ku xelkên serê kaniyê di navendên koçberiyê û di kampan de ne. Daxwaza vegereke bi ewle û bi rûmet dikin. Dibêjin hemî xelkên Sûriyê vegeriyan cih û warê xwe. Çima tenê xelkê Serêkaniyê heta niha nikarin vegerin? Ekrem Salih Kurdistan 24, Hesekê.